Nevroz İsallı hemu Bakurê Kurdistanê dê bi duruşma berxwedana Kobanî û Şengalê dê rojhilata navîn azad bike bê pîrozkirin. Kesên ku dê tevlî Nevrozê bibin, ji xeynî şal, şapûk û kiras û xiftanan xwe bi tîşortên Kobaniyê jî bixemlînin. Normal yani rvaj ve siyeriz yani o civar için yani. En çok genciyim. Yaşlı normal, orta yaş yani fazla iştirak annekin yani. Vacı soviso disamavat yani. Disamavat yani o civar. Roje bi sedan tîşortên Kobaniyê têne firotin û buhaya tîşortan jî gelek erzan e. Mehkî em difroşin, Kobanê pir tê firotan. Pir memnun inşallah. Em ê roya Nevrozî bin Nevroz ananî jî bifroşin inşallah. Viya merivê 5 salê jî xwe dike, 10 salê jî jena mezin dîsa ji bo Kobanê divê birin mezin be, xwe dike, dîsa xwe dike. Pîrek, mêr, jin, ixtiyar tev distînin. Kesên ku ji wan tîşortan hez kirin, ne tene ji bo xwe, ji bo hezkiriyên xwe jî tîşortên Kobaniyê wekî diyariyê dikirin. Ez ê viya xwe kim, û di çefiya xwe kesk sor zer, o şevalê xwe xwe kim. Ek ji bo avalê xwe, jê hediye kir. Nevroza Amedê dê di 21 Adarê de li qeda Nevrozê bê pîrozkirin. Tîşortên sembola berxwedana Kobaniyê jî dê di Nevrozê de ciyê xwe bigirin. Amed ji bo Nevrozê amade ye. Tenê maye xemla Amediyan. Ew ê roja Nevrozê xemla xwe jî bi wan tîşortên Kobaniyê bikin û biçin qeda Nevrozê. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.